Nûçeyeke bi lez e temaşevanên hêja, General Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Berpirsa Pêwendiyên Derve li Roj Avayê Kurdistanê Îlham Ehmed niha li Şamê ne. Ev jêderên taybetî yên ku em pê re di pêwendiyê de ne ev tişt ji me re gotin li Şamê wê çi gotûbêj bikin? Bêguman pêwendiyên di navbera Kurdan û hikûmeta Sûriyê de, pêwendiyên di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Şamê de, êrişên ku têne ser Kurdan û rêkeftinên ku heta niha ji her du aliyan ve hatine îmzekirin wê mijarên gotûbêjên li gel Şamê bin. Hêvî dikim encamên baş ji hevdîtinên ku li Şamê çêdibin derkevin û bibin xêrek ji bo Rojavayê Kurdistanê û riyên çareseriyê vekin û dawî li wan êrişên ku têne ser me were. Sibe serê sibê zû îro ne sibe îro serê sibê zû Ez çûme cihê kamyonên alîkariya ku ji bo Rojavayê Kurdistanê hatine komkirin ku Renc Sengawî di kampanya bi navê Rencê Rûdawê de ew alîkarî kom kiribûn. Ez çûm min dît bi dehan kamyon amade bûbûn, barhilgir hatibûn barkirin. Saet yekê nîvro bi dema Hewlêrê yekemîn karwanê alîkariyan ji bo Rojavayê Kurdistanê hate şandin 80 kamyon bûn temaşevanên hêja. Heyecaneke gelekî xerîb û ecêb hebû. Dilê me ewha gup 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 lê dida. Peyamnêrên Rûdawê jî li wê derê bûn. Tevî karwanê alîkariyan berê xwe dane sînorê di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de. Lê di rûyê her kesî de kêf hebû, xweşî hebû, hezkirin hebû. Di dema birêketina wan kamyonan de kesayetiyên Kurd xelkê Kurdistanê hebû, di rêzê de sekinî bûn û bi wî kerwanî re silavên xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê şandin. Deh ton kel û pel, xwarin, şîrê zarokan, sobe, betanî, Cil û berg û çend pêdawîstiyên din hene. Ji hemû tiştê ku xelk bixwaze di van kamyonan de hene ku niha li ser ekranên Rûdawê dibînin. Ev kamyon wê biçin Rojavayê Kurdistanê, ev alîkarî wê bigihê xelkê me. 80 kamyon bû îro. Biryara sibe jî karwanekî din ku ji 40 kamyonan pêk tê, bikeve rê û berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê. Ev pêşabûr e temaşevanên hêja. Ev dîmenên ku niha dibînin, ev alîkariyên ku Rûdawê di kampanya Rencê Rûdaw de kom kiribûn, xelkê Başûrê Kurdistanê ew alîkarî pêşkêş kiribûn. Ev alîkariya ku Rûdaw derbasî Rojavayê Kurdistanê dike wê bi riya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bigihê xelkê, wê dezgeh wê alîkariyê li ser welatiyan belav bike. Barhilgir, min got wê bi riya deriyê Pêşabûr Sêmalka derbasî bajarê Qamîşlo û bibin idî wê ji wir alîkarî bigihê cihên din jî. Hêvî ew e û tê çaverêkirin ku beşekî mezin ji vê alîkariyê derbasî bajarê Kobanê bibe ku niha di bin dorpêçeke gelekî tund de ye û ji ber birçîbûn û sermayê heta niha Pênc zarokan jiyana xwe ji dest dane. Ev dîmenên zindî ne ku hûn dibînin karwanê kamyonên alîkariya Rûdawê ne li Pêşabûr in. Pêşabûr û Sêmalka Çemê Xabûr di nav re derbas dibe. Çemê Dicle di nav re derbas dibe û peyamnêrên me li wê derê ye. Kî li wir e? Heyder Doskî ji Pêşabûr li gel min e. Heyder tu bi xêr hatî. Xêr e te Heyder, te destê xwe dî ser dilê xwe. Ha te got kî li wêre min got te ez im. Aha ez jî li vê derê me. Bravo wella Heyder jî hatî ha binê gotinê nasek. Heyder çi xweş e binêre vê sibê zû em çûne cihê ew kamyonên ku niha tu li pişt wan rawestiyaye ev kamyon me saet yekê nîvro Ji vê derê bi rê kirin, niha gihîştine Pêşabûr, ser xêrê be, bi selametî gihîştine wê derê. Kengî wê derbasî Sêmalka bibin, derbasî aliyê Rojava bibin Heyder. Dilbixwîn, berî ez behsa her tiştekî bikim, te vê gavê behsê wê xweşiyê, wê coş û heyecanê kir ya ku li demê. Bi rê ketîn û hatîn û xelkî çawa pêşwazî kir. Ya ku min li vêrê têbînî kirî çi xweşî hatîne dema kurdek ber terabotin vê hêmayê diyar biketin ser cadeyan û em vî logoyî bibînîn ku Rûdaw û harkariyê kempeyna Renca Rûdaw bo Rojavayê Kurdistanê. Dîmenê hindê ciwan nik min bi xwe wekû takek, wekû kurdek ku ez bişêm her rêyeka hebîtin harîkariya birayekê xwe bikem li Rojava bît, li Bakur bît, Rojhelat bîtin, her qulaçeka dinyayê bît mustehîl e, ez dibêjim mehal e xweşiyeka hind hebîtin. Ev e gehiştine vê derê demjimêr 6 û 20 xulek ji ber ku wekû rêkar Demjimêr pênc dergeh tête dayêxistin. Her ji heftî spêdê ve dibîtin heta pêncî êvarî. Li vê derê eve gehiştîne vê gorepanê di nava dergehê pêşabîrê de. Hemî hatîne rawestandin, hazirî hemî hatîne kirin. Ez çêm bêjim bi xweşhalî, bi memnûnî, bi camêriya kargîriya dergehê pêşabîrê camêra texsîrî nekiriye bo hindê hemî rêkar bi asanî bihêne kirin û hemî asankarî bihêne kirin bo hindê ye. Her çi zî ev harîkarî ye. Spêdê zî bi rê bikevin û bigehine destê bêjim wan kesên pêdivî. Ev ê di vê gavê gelek ji wan wekû te daye diyarkirin gelek ji rewşeka nexweş de ya sermayê ya ya birsê ya rewşên cuda cuda de derbas bikin. Ev ê di vê derê de wekû çend rojên borî jî hewa texsîrî nekiriye û xelkê Herêma Kurdistanê jî texsîrî nekiriye ku derman, kelûpelên xwarinê yên vexwarinê, pêdiviyên zarûyan, şîrê zarûyan, daybî her tiştekê xelk pêdivî bîtê 1200 tonên yên kelûpelan di nava van barhelgira de hatîne hazirkirin xwe ava vexwarinê û kelûpelên cuda cuda ev li vê derê jî ev hindekê li vê derê jî heyîn ev pênc kamyona li vê alî jî hatîne ragirtin hemî hatîne hazirkirin bo hindê ku spêdê demjimêr heft Dema dergeh vedibîtin eve dê dene rê û dê a çine aliyê dî ku weke aliyê dî dergehê Sêmalka ku robar e bijim av Dîcle di navbera her duka de derbas bî dê derbazî aliyê dî bin bo hindê bigehine xelkê me Rojavayê Kurdistanê ya ku di vê kempînê de ya ya ku me têbînî kir û me dît ez behsa tora yanî ofîsa Dihokê ya tora mîdyaya Roda bikem dîmenê gelekê di balkêş pêşmerge hebûye çakîtê xwe yê şerê dijî DAIŞ'ê hîna pêşkêş kiriye. Xelk hebûye mûçeyê şehîdê li salên heştêya nînaye ku gotiye bavê min e ev e ez mûçeyê wî tînim 500 hezar dînar ev e min pêşkêşê Rojava kirin. Zaro hebûye ya zaro hebûye ku qasa xwe ya ya ku helkeftên xweşî û helkeftên serkeftin û yên qutabxaneyên cuda cuda de bab û deybab û tu kes û kartî pare dayînê kirîne tu wê qaseyê de Qasa xwe înaye xalî kiriye bo hindê dete bi kelûpel û bihête pêşkêş kirin bo xelkê me Rojavayê Kurdistanê. Hesteke ez şên bêjim her kurdekê ev rûke şanaziyê pê dibetin ku ya ku ev tora mîdyaya Rûdaw şiyayî biketine ku ez takekê di vê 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 bêjim vê saziyê da me ku rengel gelek dewleta ev hinêre pê çênebîtin ku bişêtin bişêtin 80 barhelgiran û çilê dî jî di rê dane 1200 tonên kelûpelên cuda cuda bişêtin bo xelkê xwe Rojavayê Kurdistanê dabîn biketin. Heyder gelekî spas, bi rastî jî ez jî weke te me min dît yanî li vê derê di di kampanyê de xelk çiqas bi germayî pêşwazî li vê alîkariya ku diçe Rojavayê Kurdistanê dike her kes amade bû yanî li vir ez weke kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê weke kesekî ji Kobanê Bi rastî em tu caran vê alîkariya ku xelkê Başûr bi me re kiriye dike û wê bike jî tu caran vê vê camêriya wan ji bîr nakin. Heyder ji Pêşabûr bû li vê derê li Hewlêrê jî Ferhad Dolemerî li gel min e li cihê komkirina alîkariyên Rûdawê ji bo Rojavayê Kurdistanê. Heyder tu biçe mala te ava gelekî spas Heyder tu her hebî bê di bultenê dê de jî Herhalde Şaho wê dîsa bi milê te bigire te bîne nava bultenê gelek spas biçim cem Ferhad. Ferhad Dolemerî li gel min e. Ferhad ka ji min re hinekî behsa wê alîkariya ku tê komkirin bike. دڵبخوێن من ئێستا لە شوێنی بارکردن و packaging کردنی هاوکاریەکانم کە بۆ ڕۆژئاوای کوردستان ئامادە دەکرێت ئێستا لێرە گەنجانی خۆبەخش کارمەندانی ڕووداو هەموویان سەرقاڵی ئەوەن ئەو کەلوپەلەی کە لە چوار ڕۆژی کەمپەینی ڕەنج بۆ ڕۆژئاوای کوردستان کۆکراوەتەوە ئامادە دەکرێت ینی پێشبینی دەکرێت بۆ کاروانی دووەم نزیکەی 50 بارهەڵگری دیکە تەژی لە خۆراک پێداویستی ڕۆژانەی خەڵک بگەندرێتە ڕۆژئاوای کوردستان وەکو کاروانی دووەم ئەمڕۆ کاروانی یەکەم 80 بارهەڵگر کە هەر بارهەڵگرێکی نزیکەی دە تۆن لە خۆراک، پێداویستییەکانی ڕۆژانە، یانی شیر و. ئەو پێداویستانەی کە ڕۆژانە بۆ ماڵێک پێویستن هەمووان لە جلوبەرگ و لە بەتانی و لە گەرمکەرەوە لە شیری منداڵان دایبی هەر شتێک کە پێویستە بۆ ماڵباتێک لە ڕۆژاوای کوردستان کە پێویستە و زۆر زۆر زەرورە لە نێو هاوکاریەکانی ڕووداو هەن تەنانەت ڕەسەنگاوی خۆشی ئێستا هەر لە شوێنی packaging کردن و ئامادەکردنی کەلوپەلەکانە لەگەڵ بەشێک لە کارمەندانی ڕووداو و گەنجانی خۆبەخش کە زۆر ئەرکێکی بێوێنەیان لە ئەستۆ گرتووە بۆ ئەوەی ئەو کەلوپەلەی کە هاتووە لە کەمپەینی ڕووداو بۆ پشتیوانی خەڵکی ڕۆژاوای کوردستان لێرە packaging بکرێت و هەموویان یعنی زۆر زۆر بە زۆر بە شێوازێکی زۆر جوان packaging دەکرێت یانی بخوین بە پێی پێداویستیەکان لیستێک ئامادە کراوە بە پێی پێداویستەکان کەلوپەلەکان دەخرێتە نێو بۆکسەوە بۆ ئەوەی بە ئاسانترین شێوە هەم خۆراک لێک جیا بکرێتەوە هەمش جلوبەرگ و گەرمکەرەوە و پێڵاو و تەنانەت ئەمانە پێڵاون هاتوونە ئامادە دەکرێن بۆ ئەوەی بگەرێتە ڕۆژئاوای کوردستان یانی ڕەنج خۆی لە چوار ڕۆژەوە کە سەرقاڵی کەمپینەکەی و ئێستاش سەرقاڵی packaging کردنەکەی و دەیەوێت تا کۆتایی پەنجەمۆری خۆی بزماری خۆی لە ئاو هاوکاریانە بدات بکاتە کاروانی دووەمیش بۆ بەیانی ئامادە بێت و بە مەراسیمێک. فەرهاد گەرەک ez herim Kobanê Ferhad zor zor spas tu her hebî. Ferhad Dolemerî li gel min bû min dît Renc Sengawî bi xwe jî di nava wê depoyê de Alîkarî kom dike. Biçim Kobanê temaşevanên hêja hûn dizanin van rojan li Kobanê şehîd hebûn, birîndar hebûn. Li derdorê derdora Kobanê li gundê Çelebiyê, gundê Xerab Eşkê çekdarên Artêşa Erebî ya Sûrî êriş kirin. Yek ji doktorên gelekî çalak, gelekî fedekar, zîrek ku alîkariya Birîndaran kir, birîndar derman kirin. Doktor Bextiyar Midris neşterger e, cerrah e, ji bajarê Kobanê li gel min e. Doktor, bi xêr hatî, dizanim înternet li wê derê zêde ne baş e, xet tune. Doktor hazir e, bi rêya telefonê li gel min e. Doktor, destê we yek bi yek sax be. Ji te de dest pê bikim heta hemû doktorên din û hemşîre û mumerrîdeyên din. Doktor, rewşa birîndarên ku li wir çawa ye niha, bi giştî Kobanê çawa ye doktor? Êvar baş kekê Dilbixwîn, ez te gelekî spas dikim li ser gotinên ku moralan didin me û gelekî spas dikim qenata Rodaw ku hîro bê pertaveke mezin e li ser êş û azariyên miletê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê û nemaze li Kobanê bi taybetî. Hevalê min jî gî wek min fêdekar in, neşterger û dixtorên daxiliyê em li Kobanê her welatê me em her fêdekar bin û her karê xwe bikin di her astengiyan û hemû cûreyên tengayê ku hebin em ê karê xwe bikin erkê me ev e. Ê din li ser rewşa nexweşên ku dihunî birîndar bûn li gundê Xerabîçkê ji malbata Şêx Bozan û wekû we jî dihunî got pênc kes şehîd ketibûn ew jî sê jin bûn û du zarok bûn ji mala Şêx Bozan bûn û çar birîndarên cûr bi cûr bûn zarok û jin bûn. Me ji wan re neştergerî û emeliyatê wan kirin. Vê gavê rewşa wan aram e di nexweşxaneya Almanî de wek dibên îlaca xwe û tedawiya xwe dewam dikin. Pêwîstiya we bi çi heye doktor? Weke pijîşk, weke nexweşxane, weke eyade? Kekê Dilbixwîn, Yanî Kobanî rewşekî xwe yê cuda heye ji herêma Cezîrê û Qamîşlê bi tevahî. Kobanî dorpêçkirê li her çar haliyên xwe. Ji bakur de wek ku tu zanî yanî Tirkiye dîwarê lê kirê li Til Abyad girtiye sînor zatin bîtirî heft salan ji haliyê Qereqozax û ji haliyê Rojavayê Kobanê girtiye ji her çar halî de em di çeperê de ne yanî Pêwîstî bi her tiştî heye. Heta vê gavê ew depoyê ku hebûn, ew tiştên ku di xestexanan û nexweşxana û di dermanxana de hebûn, li heta astekê alîkarê dikin. Lê ku ev rewşa dorpêçkirinê û ambargoyê dirêj bike, bi rastî em li qeyran û metirsîne mezin rast werin. Bi hêvî ne ku şer bisekine û ku karîdor vebin. Yanî pêwîstî bi hemû tiştî heye kekê dil. Baş e ew dermanê ku yan jî alîkariya ku UN ji şandibû ji Helebê 24 kamyon bûn îro jî ez ne şaş bim çar pênc kamyon hatine têra xelkê kir Doktor Bextiyar? Dihunî UN sê çar kamyon şandibûn di nêv wan de derman kêm bû tenê li asta xwarinê û Pêdiviyên jiyanê betanî û sfinc bûn û her hal sotemenî bû ji bo nexweşxaneyan. Hîro Xaça Sor a Navdewletî bi alîkariya. Heyva Sora Sûrî çar kemyonên mezin şandin, yek ji wan kemyonan derman bûn, em pêdiviyên bizîşkî bûn, hatin teslîmkirin rêveberiya nexweşxaneya Kobanê. Her hal sê kemyonên bûn jî wek dibên xwarin û pêdiviyên jiyanê bûn, hatin depokirin wê di siberojê de înşallah li ser dibistan û kesên li cihê ku penaberên ku ji gundewarên Kobanê hatî wê li wan bên bi awakî dirist bela be. Doktor îro jî me weke Rûdawê 80 kamyon alîkarî şande Rojavayê Kurdistanê em yanî hêvî dikin li bendê ne ku rê were vekirin beşekî mezin ji wê alîkariyê derbasî Kobanê bibe. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî jî bi dehan kamyon alîkarî kom kirine ji bo ku bibin Kobanê lê rê girtiye. Hûn xelkê Kobanê Doktor Bextiyar ji bo ku alîkarî bigihê we Banga we, daxwaza we çi ji Şamê çi ji UN çi ye? Yanî wekû bizîşkekî wekû sivîlekî daxwazê me yanî saeta hemû dezgehên xêrxwaziyê li nav dewletî û bi taybetî a dezgeha xêrxwaziya Barzanî saeta wan xweş bê tim birayên mezin in û tim alîkarê me ne. Lê banga me wekû sivîlan şer dibê rawestê. Em sivîl in. Yanî hêdî li Sûriyê gîtkî şer rawestiya yayê ku qedera miletê Kurd e ku em di di vê cênosayda moralî de jiyanê bikin. Yanî belkî bi awakî dîrekt li ser Kobanê şer nebû. Mermî û û top natine hundirê bajar bajarê Kobanê. Lê ema em bi awakî moralî em di pirseke mezin de eyş dibin. Ji nifşê Em bên sefehatan û înternet û Facebookê tiştê xwe yê pozîtîv ino ku em dinyayê gî dibînin lê tiştê nîgatîv jî ino em her xeberek me dikuje û xeberek me sax dike. Yanî em bi hêvîne ku şer were rawestandin. Em hêvîne ku diplomasiya Kurdan li Şamê, diplomasiya Herêma Kurdistanê, serpereştiya Serok Mesûd Barzanî, Bangawazî li partiyên Kurdî li Bakurên Kurdistanê, her wiha bangawazî li desthilata Şamê, li dewletên zulhêz weke Amerîka, koalîsyona navnetewî ya ku rokê ji rojan em hevkarê hevdu bûn, me bi hevdu re şerê terorê kir, em bûne bendava terorê li ser Ewropa û dinyayê giştî me DAIŞ têk bir heta Baxozê, yanî miletê Kobanê ji arê yekê ji Kobanê de vêket. Yanî nabê em vî nîv milyon Kurd bi tenê bihêlin, baskê wî bişkînin, wek bi kobankî dibê wan birûçikînin. Em di rewşekî cênosaydî moralî de jiyan dikin. Kekê Doktor, bi giştî hejmara birîndarên ku li cem wan e çend in? Te behsa şehîdan kir, pênc şehîd in. Lê birîndar, doktor? Binê, niha roja borî rojek gelekî giran bû, roja duşemê duhî. Tenê li milê rojhilatê Kobanê te dî me got me behsa birîndaran kir, me got çar pênc bûn. Hîn kesên din ê biçûk hene negihîştin. Yanî ez heta vê gavê têbîniyekê jî bêjim. Mala Şêx Bozdan çar cinazê xwe û her du zarok heta niha di bin di bin seqfê xaniyê xwe de ne. Hîn cinazê wan termê wan derneketiye natine bispartin bin axê. Tê didiyan li milê Rojava li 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 Qasimiyê û li haliyê Cehdê û li haliyê Xerbî em bên li haliyê Kobanê li wir jî pevçûn li têbûn. Yanî sivîl hatin birîndarkirin, şervan hatin birîndarkirin. Yanî bîtirî deh birîndarên leşker hebûn. A heta vê gavê yanî a ve lehza ez tê de ez niha berê min li nexweşxaneyê ez ê herim li cem min birîndarekî mermiyê heye. A gelekî spas. Erê. Îro bû. Doktor mala te ava, mala we ava. Gelekî spas Doktor Bextiyar Mudris, cerrahê Kurd ji bajarê Kobanê. Duh bi şev piştî ku min ji we re bulten pêşkêş kir ez çûme nava ciwanên Kurd. Alîkariya ku kampanya Rencê Rûdawê kom kiribû li kamyonan bar dikirin temaşevanên hêja. Ez jî bûme yek ji wan. Me bi hev re heta saet nêzîkî sêyê şevê kamyon bar dikirin. Heyecana ku di nava wan ciwanan de hebû bi rastî bi qasî heyecana şervanên Kurd bû di cebheyên şer de ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê. Belê ev dîmenên dîmenên ku hûn dibînin dîmenên wan ciwanan in. Belê. Ev ew dîmenên temaşevanên hêja hûn dibînin Usame jî li wir e, hevalê me, hevkarê me yî planê Usame jî li wir e, hevkarên me yên di Rûdawê jî de cih ez li wir bûm, her kes li wir e yanî. Xelkê me ji her çar parçeyên Kurdistanê li wê derê bûn, bar dikirin kamyonên ku îro çûne Rojavayê Kurdistanê.